Partiyên siyasî li Bakurê Kurdistanê dest bi bangeşiya hilbijartinê dikin û xebatên xwe her ku diçe zêdetir dikin. Bi taybetî jî partiyên Tifaka Millet dixwazin dengên Kurdan bistînin ji ber ku dibêjin dengên Kurdan di hilbijartinên 2023 de di desthilatê diyar bikin. Yek ji wan partiyan devaye ku di nava rêxistinên xwe yên bajaran de endamên herî zêde piştî Stenbolê li Diyarbekirê komkirine ku rayedarên partiyê dibêjin duwarê çareseriya pirsa Kurd de deva gelek zelal e. Deva Partisi Kürt meselesi konusunda di nava 129 partiyên siyasî de partiya ku derbarê çareseriya pirsa Kurd de herî zêde zelal daxife û bernameya wê diyar e partiya devaye perwerdehiya bi zimanê zikmakî diparêzin û guherîna pênaseya welatîbûnê diparêzin. Em li Herêma Kurdistanê cuda û Rojavayê Tirkiyeyê cuda naaxivin. Helwesta me yek e û zelal e. Yek ji partiyên Tifaka Millet jî Partiya Saadet e ku rayedarên Partiya Saadetê dibêjin wan di rabirdûyê de jî duwarê çareseriya pirsa Kurd de wêrektî nîşan daye û niha jî ew xwediyê heman wêrekbûnê ne û dikarin têkevin nava rîskê ku ew ti caran mafên Kurdan nakin bazara hilbijartinê. Wan çaxê ku kes nikaribû behsa heqê Kurda bike Genel Başkanı ev çaxê rahmetli Necmettin Erbakan meclisi da digo heqê Kurda hene û hûn neheqî dikin, heqarektî dikin û zimanê Kurda jî wexta ku digo gere serbest bibe. Gava meriv heqekî ewilî li ba xwe qebûl bike gere wiya ne ji bo raya meriv bîne ziman. Ji bo ku heq be meriv bîne cî. Rayedarên Partiyên Tifaka Millet didin zanîn ku heta niha di civînê maseya şeşqolî de behsa pirsa Kurd nehatiye kirin û tenê behsa ewlekariya hilbijartinê û vegera pergala parlamenteriya hatiye kirin. Rayedarên Partiyên Tifaka Millet yên Bakurê Kurdistanê balê dikeşin ku di nava Tifaka Millet de aliyên oldar jî hene, aliyên netewperest jî hene, aliyên komarparêz jî hene. Lê heger partiyên opozisyonê li Bakurê Kurdistanê bi awayeke îdeolojîk tev bigerin, dê têk biçin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.